روز باش روجاوه باش روجاوه گش روجاوه خوش و روجاوه همیان بخیر به از مزگین خان دیسا به رنگ و دنگ خواه و به نوچه این جیهانی لهمبر و مه دیروک 24 سبات روز یکشنبه سال 2024 ده دیروک ده ایروژ دیروکوان کرد شرفخانی بدلیسی جدایک بو ده سال 1543 ده بوکسور محمد علی بو شامپیون جیهانه ده سال 1964 ده روشنبر گرد پارزر یوسف اکینجی هاته کشتن ده سال 1994 ده ام در باسی بشه خویا چیروکا ببن چیروکا میا ایرو جگوتنا درد کذبه دا سر سواره نقبته لسر روی دنه تو درد وکه درد کذبه ندجواره صوتی آوه پیشیا هر درد و ایشه دبره و بمروف ده جبیر کرن بنیت آوه گوتنه دگه هجده سرحاتی اجنک کرد کو جدر ده مرنا کره خواه مرنا برای خواه جبیر دکه دبیجن جارek ji caran nijde û talan hate ser gundekî piştî ku talana gund birin mêrên gund ji derde hatin fêm kirin ku gund hatiye talan kirin amadekariya xwe kirin û li pey talankeran ketin çûnku talana xwe vegerînin li geliyekî swarên talankeran û gundiyan hatin hemberhev di navbera wan de şerrekî dijwar derket sê roj û sê şevan wisa tî û birçî bi hev re şer kirin û hevdû şikandin xwîna gelek mêran rijiya hin mirin hin birîndar bûn kêm kes sağ û silamet vegeriyan mala xwe Dema ku xebera rawestîna şer li nav gund belav bû, jin, zarok û rûspiyên gund bi hev re çûn ser termên xizmên xwe. Jinek jî tevlî wan bû. Berê jê re gotin birayê te jî di wî şerî de hatiye kuştin. Termê wî li Neqebê ye. Birayê wê xweş siwar bû. Ew qez bi bayê bezê hespa xwe diajot ku gelê heremayê jê re digotin siwarê Neqebê. Jinikê li ser siwarê Neqebê lorand, rûyê xwe rûçikand, da hewaran û ber bi termê wî ve beziya. Di wê navberê de nihêrî ku termê kurê wê jî vaye li wir e. Dema çavê jinikê li termê kurik dikeve, kezeba wê yekser dişewite. Kesereke kur dikêşe û dibêje. Derdê kezebê, da serê siwarê Neqebê. Dayîka min baş zane derdê kezebê. Lewma ew jî tim dibêje Xwedê derdê kezebê nîşanî tu kesî nede. Em bêjin amîn û derbasî beşa naverokên xwe bibin. Serenavka naveroka me ya pêş, belgesela jiyana dengbêj kazo hate çêkirin. Jiyana hunermendê Kurda bi nav û deng dengbêj kazoyî ku ji wanê ye bû belgefîlm. Jiyana hunermendê dengbêj kazo ji aliyê rojnamevan Adnan Deniz ve bi navê efsaneya dengbêj kazo belgefîlmek hate çêkirin. Premiera belgefîlmê 18 Sibatê li sahneya şaredariya Bağcılara ya navçeya Bağcılara Stenbolê hate li darxistin. Ev yek ji bo xatirê yadkirina 65 saliya hunera wî hate kirin ku her wiha di premierê de beşa sohbetê jî hebû. Çiqas tiştek xweş pêk anîne. Dengbêjî bingehek ji çanda me ye û divê em wê biparêzin. Xwezî derfeta min hebûye û ez jî beşdarî vê premierê bibame. Wê gelek bi xweşiyan biçî ez bawerim. Teleskopa fezayê ya Hubble'ê çêbûna stêrkek mezin dît. Teleskopa fezayê Hubble çêbûna stêrkek mezin dît û dîmenên wê girtin. Girseya stêrkan û nêzîkî sîh katan jiya rojê mezintir e û hê jî mezin dibe. Rêveberiya Feza û Hewayî ya Neteweyî NASA û Ajansa Fezayê ya Awropayê ESA wêneyekê nû belav kirin ku ji teleskopa fezayê ya Hubbleê hatiye girtin. Nexwe em bêjin Xwedê bi dê û bav mezin bike û bibe stêrkek ehlê îman û Qur'anê inşallah. Hinek lêleke min ew dîmenan nêrît min tiştek fêm nekir bi rastî bes min dixane kireç dît
û navê stêrkê jî kirine stêrka îras. Naveke ecêb û xweş e bi min. Belê em derbasî naveroka xwe ya pêş bibin. 21 cîhanê Roja Cîhaniya Zimanê Zikmakî. Roja Zimanê Zikmakiya Navneteweyî di hevdê mijdara 1999 de ji aliyê UNESCOyê ve wek 21 Sibatê hat ragihandin. Ev roj dihat bîranîn weke salvegera kuştina xwendekarên zanîngeha Bangladeşî yên ku ji bo tevgera zimanê Bangalî bi polîsên Bangladeşê re pevçûn derketin. Bi vê yekê ev roj wekî cejna zimên hatiye pejirandin û her sal tê pîroz kirin. Kurd jî bi vê boneyê bi çalakiyên cêwaz her sal cejna ziman pîroz dikin. Bi nexş û awazê lêtîf û nazê zimanê Kurdî. Gotiye helbestvan Şikoyê Hesen. Pir kes nizane yani pir kêm tê zanîn ku ev helbest aîdî Şikoyê Hesen e. Bi piranî bi strana Aram Tigran herkes pê hesiya bi ev helbestê. Ziman hebûna me ye. Heta ku ez bibim ax, ez ê bi her miskalê hebûna xwe ji bo zimanê xwe bixebitim. Li Iraqê yekem car jineke Kurda pîlot bû kaptan. Yekem car di dîroka Iraqê de jineke Kurd bû pîlota kaptana Ajansa Hewayiya Sivîla Iraqê. Pîlota kaptan Rêjin Doskî yekem sefera xwe bo mirnîşînên Erebên ên yekbûyî kir. Ger derfet bidin em jinên Kurd, em ê bi hezaran serkeftinên yekem vî gelî serfiraz bikin. Bera mêr kadê vala bikin ji kerema xwe. Heta mümkün be bera mêr ji holê wenda bibin. Ez bême gerdûn hiya xweştir bibe. Belê. Bandora ronahiyê li ser mêşan. Hesasiya mêş ji ronahiyê re wekî mekanîzmayek navîgasyonê pêşket. Mêş bi karanîna çavkaniyên ronahiyên li ezman, hêv an stêrk nîşan dikin ku kîjan aliyê ve bifirin. Lêkolîneke nû destnîşan dike ronahiya çêkirê pergalên navîgasyona mêşan tevlî hev dike. Wan neçar dike ku ber bi ronahiyê ve bifirin. Ev bûyer yek fonksiyonên bingehîn ên kêzikan wek xwarin, zindîbûn û zêdebûnê asteng dike. Ji zanîngeha Bakurê Karolên Jiyannas Tyson Hedrick got ku di demên dawî de pirsgirêk di navîgasyonên mêşan de heye. Mêş ronahiyê wekî nîşanek bikartînin ku da bizanin ka kîjan lê berbijor veye. Dema ez jî dimeşim, berê min jî tim bijor veye. Bi taybet jî di demên ku aciziyek min hebe, berê xwe bes didim ezmana. Hinek digirêm, difikirim, da ku ji xwe re rêyekê dibînim, piçek aram dibim. Gelo dibe ku ez jî mêş bim. Belê. Xelatên baftayê hatin belavkirin. Xelatên baftayê cara heftê û heftemîn xelatgirên xwe dîtin ku yek ji xelatên herî prestîjên cîhana sînemayê ye ku ji aliya Akademiya Hunerên Fîlm û Televîzyonê ya Brîtanyayê ve tê organîze kirin. Li ser xêrê be em bêjin. û belê em dîsa bi xemgînî hatin dawiya bernameya xwe. Me dîsa demek xweş û geş bi hevre derbas kir. Ji bo agahî û nûçeyên nûciyan, cîhanî û ji dezenformasyonê dûr nû hev medyayê û min bişopînin. Bimînin xweşiyê de bi xatirê we.